Operasyona azadkirina bajarê Mûsilê ya berdewam e û taybet li aliyê rojhilatî ji ber ku heta niha pêşveçûna Supayê Iraqê û taybet Firqa Red Serî çendîn taxên taze azad kirîne. Her çende berdewam otombêlên xwekuj dibine rêgir û zêdebarî hebûna çendîn qenasan di nava taxên sekenî de. Em îro baş hatine di nav taxî de. Çi kes ji wan nemaye û hemî revîn. Kes nema û me kontrola deverê kiriye û xelkê sivîl harîkariya me kir. Û keyfa xwe me îna û pêşwaziya me kir. Bi anahiya Xwedê dê hemî revin û kes namînît. Em qurtal bûyn. Şukir bo Xwedê dohê havinek li vêrê ket, temaşa bikin çi serê me înaye. Ez birîndar kirim. Her wesa gel pêşveçûna leşkerê Iraqê berdewam çekê qurs bordumana çeperên çekdarên Dewleta Îslamî dikin da ku bine barsivikiyek ji bo leşkerê peyade demê pêşrewiyê dikin. Bi emr min Seyd Qaid Firqe Tedexil Ser El Muhterem. Bi emrê Qaidê Firqê em xelkê sivîl nakeyne armanc, bi tinê em baregayên DAIŞ burduman dikeyn, noke em taxê wehde burduman dikeyn û hinek cihên dî ji ber ku otombêlên TNT kirî hene û zêdebarî jimareka çekdarên DAIŞ. Dê hête zanîn heta niha taxê Zuhûr û taxê Wehde û nexweşxana Selam û gelek cihên dî yên giring hatine kontrolkirin û zêdebarî pîşesaziya li tanişt taxê Mîsaq. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mosil.